Tirkiye berev hilbijartinên bajêrvaniya diçît yên ku dil 31 vê mehê birêve çin. Di welatekî de ku bi dirêjahiya çendîn salan dijayetiya Kurdan tête kirin, lê ev çende nebûye eger ku miletê Kurd li Bakurê Kurdistanê sar bibît û dest ji xebata xwe û doza xwe ya rewa berdetin. Nexasime di çarçovê xebata medenî û proseya demokrasiya ku bangeşe bû tête kirin li Tirkiye. Beşeka Kurdên Bakur yên akinciyên parêzgeha Duhokê li Başûrê Kurdistanê bi hêvî ne ku dê Kurd serkeftinê di van hilbijartinan de bi dest veînin. Û ez niha xwedê em ê sedê sal jî stînin dîsa. Heme beledî xwe em ê stînin û em ê zêdetir jî kin. Û ev polîtîkaya Erdogan jî kirî rastî bo me baş bû. Qawî mavine ser beledî me miletê Kurd hê pitir xurt kirin. Yanî hirs kirin. Çi bêjim te ev rike min dengê xwe yê daye te. Min tu ew dikirî Erdogan zelamê xwe tavêtê. Ne bi denga hatiye ser, qayûmê hatiye ser. Milet vê qebûl naketin. Biz niha Xwedê em ê serkevin vê carê jî. Di beramber omêda serkeftinê di hilbijartinan de, beşeka Kurdan bi tirs ve temaşeyê derencamê hilbijartinên bajêrvaniyên Tirkiya dikin. Ji ber ku pêştir jî beşeka bajêrvaniyan keftibûne destê Kurdan, lê ji layê desthilatdarên Tirk ve dest bi ser de hatibûne girtin. Lewma Kurda tirsa wê çendê heye ku ew sînaryo dubare bibît. Ana Kurd bigira ez belediye bigira dîsa tê wera digirin. Ma hebû beledê Kurda gelek hebû dîsa hat ew qayûm em dibêjim. Qayûm dabêjê dîsa digirin yanî belediye. Ya mesela ê Amed ê HDP bû belediye wî ama dîsa girt. Em dixwazim me hemû didim HDP belediye didim ama dîsa tê digire. Hikûmet. Yanî çawa dibêjê tu bî tu merivê me bî tu cem me bî tu karî tu ne cemî bî tu nikarî tişkî bikî tirkat. Çavdêrek jî dibêjît, rêja beşdarîkirina dengderan û barûdoxê emnî û tenanet rewşa seqayî jî dê kartêkirinê li ser encamên hilbijartinan ket. Lewma ya fere Kurdan beşdariyeka berfireh di hilbijartinan de hebît. Bo wê çendê senga Kurdan ya rasteqîne diyar bibît. Hemî layênên siyasî fokusa xwe dêxine li ser wan bajarên mezin mîna Stenbol, Enqere, Îzmîr, Bursa. Li wê barê me ku Kurda jî gelek dengê li wê re heye nêzîkî 4 milyon û 500 hezar deng li wa bajêra yê heyne. Eger Kurd bişên wan denga bi dest xwe ve bibînin li wê barê de me dê siyaseta Tirkiya ya desthilata Tirkiya hember Kurda hête guherîn û Kurd jî Kurdan jî dê thiqlê xwe hebîtin li Tirkiya de dê şên bibine xwedanbiryar. Eger Kurd bi rêjeka baş beşdar bibin, çine dengdanê û dengê xwe bidene Nuênerên xwe rasteqîne li wê barê me dê Kurd dê Kurda sengeka baş hebîtin hilbijartinan de. Bi destveynana encamekî baş layê Kurdan ve di hilbijartinên bajêrvaniyên Tirkiya de, ser rêjeya beşdarîkirina Kurdan di hilbijartinên di 31 vê mehê de dimînît. Ji pêxemet wê çendê ku senga Kurdên Bakur pês bikevît. Amed Birîfkanî, Kenala Asmaniyê Peyam, Dihuk.